Di serî de ji bona Newroza ya 2025 de di serî de em li Rêber Apo û tevayê hevalên şehîd pîroz dikin û em dibêjin yanê ev sala 2025 ya Newrozê wê bibe sala berxwedanê, sala ya hêrsa tolhildana hevalên xwe ya şehîd û bi taybet jî ji bona girîngiya Newrozê jî weke me bi taybet weke hevalên jin yê YPJ'ê him rojekî watedar e û girîng e jî ji ber ku em di eynî rihê de jî di vê pêvajoyê de jiyan dikin. Newroz ji ber ku tiştekî girîng e bi taybet mîna mîna heval Mazlûm Dogan heynî hevalên dîtir jî bi agirê bi agirê xwe ev ev Newroz ava kirin. Ji bona wê jî em wê rihê jiyan dikin bi taybet di vê pêvajoyê de ya bendava Tişînê wek hevalê jin jî eynî rih jiyan dikin. Di wê tunela de berxwedaniya wan, sekna wan, morala wan, heyecana wan Em dibêjin ev Newroz wê Newroza hemû gela em pêroz dikin û tevayî jiyanê jî em pêroz dikin yê Başûr, Bakurê Rojhilata Sûriyê em hemûyê pêroz dikin û bi taybet weke gelê Rojava jî em li wan jî Newrozê pêroz dikin û em dibêjin ev Newroz wê bibe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û em ê her ser vê esasê jî bi rihê hevalên xwe yê şehîd em ê hêrs û tûl kîna wan rabikin û em ê tûla hevalê xwe jî rabikin. Di serî de Newroza sala 2025 an li Rêbertî pîroz dikin û li hemû hevalên xwe yê şehîd û li hemû gelê xwe yê welatparêz em Newroza sala 2025 an pîroz dikin. Em gihîştin salên pir dirêj ku em Newroz pîroz dikin. Bi berxwedaniya heval Mazlûm ku bi kibrîtekê hêşt ku agirê tûlhildanê li qarişî dijmin pê xist û em û em jî bi wê rihê heyê roja îro hatin û bi wê rihê jî Newroza xwe pîroz dikin. Bi taybet li li yanî ne tenê li gelê Kurd Newroza me li giştî cîhanê belav bûye û her her sal agirê ku pê dixin û Newroza ku pîroz dikin bi rihê heval Mazlûm bi bi tolrakirina wan hevalna em wê em yanî bi wê bi wê coşê Newroz pîroz dikin. Bi rastî jî wek bi taybet wek şervanên YPJ'ê ku em dema ku em Newroz pîroz dikin agirê ku em pê dixin em û em bi wê rihê ku em bikaribin Rastî jî wê vejînê, wê nûbûyînê ku di xwe de ava bikin û li her derê jî ava bikin, em bi wê wateyê Newroz pîroz dikin, em bi wê wateyê agir pê dixin. Yanî agir pêxistineke rast e ema ji bo me tê pir pir wateyê. Rastî jî him tê wateyê nûbûyînê, him vejî him him vejînê, him rastî jî tûrrakirinê. Taybet rihê Heval Mazlûm, rihê Kawayê Hesinkar ev ev tişt hemû em tînin ber çavê xwe bi wê rihê Em agirê xwe pê dixin û Newroza xwe li hemû gelan pîroz dikin û li giştî cîhanê jî pîroz dikin. Û em bi wê rojê bi wê rihê wan hevalan em gihîştin vê rojê ku em sala 2025 an dubare dubare pîroz dikin û her sal jî ji bo me nûbûyînek e, her sal ji bo me vejînek e ku niha li giştî cîhanê li dewletên derva li gelê Kurd, Ereb, Suryan hemû gelê me ku vê rojê pîroz dikin hemû radibin ser pêya û govenda azadiyê digerînin. Ji bo me jî tê wê wateyê rastî jî her salek gavekî azadiyê ya nû ye ku niha jî ku sala 2025 an wê bibe sala azad azadkirina fîzîkî ya rêbertî û bibe sala demokratiya giştî gelan. Rastî jî em bi wê rihê sala 2025 Newrozê pîroz dikin û bi taybet niha ku li berxwedaniya Sertişînê ku Şerê gelê şoreşgerî tê meşandin û dijmin bi hemû qirêjahiyê xwe, bi hemû hovîtiyê xwe êrîşî gelê me dike, êrîşî şervanên me dike, êrîşî hevalên me dike ema dîsa jî agirê Newrozê bi wê rihê pîroz dikin. Yanî ti ti tişt nabe asteng ku em bikaribin agirê em bikaribin roja vejînê, roja Newrozê pîroz bikin. Ti tişt pêşiya me nabe asteng ku Em bikaribin rihê heval Mazlûm her tim di xwe de bidin jiyankirin. Ji bo wê niha hemû gelên me di nav wê astengiyê de, di nav wê zehmetiyê de hevalên me bi hev re dîsa agirê azadiyê pê dixin, dîsa govendê azadiyê digerînin. Ev ji bo me giştî û moraleke rastî jî, ev ji bo me giştiya hêzek e û sala 2025 wê misoger bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêbertî. Rastî jî taybet dîsa ez dubare dikim ji bo wek şervanên YPJ'ê. Em azadî ji bo me wek jin dîsa hîn jî girîngtir e, hîn jî watetir e. Hîn jî em destê rêbertî xurt bikin, hîn jî rêbertî ku proja ku danî em berdewam bikin bi wê rihê. Rastî jî em dîsa dibêjin em sala 2025 Newroza 2025 em li rêbertî pîroz dikin û li hemû hevalên xwe, li hemû gelên xwe yê welatparêz pîroz dikin.